Piştî girtina sê rojnamevanan kargeriyê weşana giştiyê Cumhuriyetê Can Dündar nobetê dewr girt. Li ser girtina sê rojnamevanan Dündar diyar kir ku bi vê girtinê dixwazin peyamekî bidin û got me ev peyam girt û ji ber vê jî îro em hatin vir. Bi israr em ê piştgiriya xwe bidomînin. Her wiha komek rojnameger jî ji bo piştgiriya Rojnameya Özgür Gündemê kampanyayek li dar xistin. Di çarçoveya vî kampanyayê de heta niha 108 îmze komkirin. Rojnamegeran navê wan 108 kesan dan xebatkarê Rojnameya Özgür Gündemê û anîn ziman ku ew ji bo bibin kargerên weşana yê giştî Özgür Gündemê amade ne. Tîv, İHADE, TGS, DİSK, KESK û gelek nûnerên saziyên cur bi cur ji bo piştgirî bidin Rojnameya Özgür Gündemê hatin avahiya Rojnameyê û pişt re li ber avahiya Özgür Gündemê daxuyanî li dar xistin. Parlamenterê HDP İstanbulê Garo Paylan, rojnameger, rewşenbîr, hunermend û gelek kes tevlî daxuyanî bûn. Di daxuyanî de peyama piştgiriyê mezin bikin derxistin holê. Her wiha kargerê Rojnameya Özgür Gündemê yê karê nivîsê İnan Kızılkaya ji dengê Amerîka re axivî. Kampanyamız o günden Armanca me ew bû got me xweste em balê bikişînin ser Özgür Gündemê. Şebnem Kurur Fincancı ve Şebnem Kurur Fincancî ku mafegelî azad wergirtina nûçeyan û rastiya nûçeyan ji xwara sereke digire û dibêje ev di çavçûveya mafan de ye. Hêjeyê gotinê ku girtina sê rojnamevanan bi xwe re li Tirkiyeyê reaksiyonekî mezin derxist holê. Gelek rewşenbîr li hember vê encamê bertek nîşandan. Suzan Yaşar, Dengê Amerîka, İstanbul.